Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş berdewam dike em Serhedê ne eva em Serhedê gav bi gav digerin îro jî em hatine Gîhadînê germava Gîhadînê em ê piçikekî germava Gîhadînê nas bikin û em ê binihêrin hela germava Gîhadînê çi karî dike tê çi wateyê yan jî feyda wî laşê mirovan re çi ye. Em niha li vir hevalekî me heye em ê wî re piçikekî nîqaş bikin em ser germavê hela germav çi ye çi nîne em wî bibînin. Noşî can be we xwarina xwariye ez bawer im niha jî we çaxo daniye ser kuçik hûn çaxo hêviya çaxo ne. Me jî we dît me got em wek mînanî bernama ger û geş em were piçikekî sohbet bikin hela hûn çi dikin. Li vir germava Gîhadînê ye hûn hatine germavê hûn îşev vir in yan ne li vir in. Piçikekî behsa germavê me re bikin û seyrana xwe me re bikin. Wele em dovo bestê em rê ketin hatine vira germava Gîhadînê. Em em hatine vira baye tiştekî zaf pir xaş e. Tiştekî pir hênik e. Ava wê ya germ e. Qablîca wê ya ser re çûnîn e. Em hatine vê derê me çawa xwe dem kir, me çawa xwe xwar. Me peza xwe şecê kir, me goştê xwe da serê, hê qawirmê me jî hoy ve sêla me serê. Wele me nanê xwariye hûn hatine min caka tev vexwin. Erê. Vira tiştekî zaf xweş e, tiştekî zaf rind e. Ava wê jî şifalî ye. Erê yanî tiştekî qalîtelî ye ser re çûnînê. A hevalê xwe re bêjim a hûn vê çiyayî jî dibînin. Manzara vê ya erê zaf erê zaf tişt erê av diherike hem jî binê ge hemû kevir hesa qul kiriye diherike. Xwedê tiştekî mucîze ye vira yanî tiştekî zaf rind e. Eva ava jî gerê were derlendirmişkirinê. Yani bu tüm van bêlgana hemû ya bire dağıtılmışkinê. Çünkü eva ava aveka şifalî ye, yereka bine erdê de ava kel dertê. He, tiştekî zaf delal e, tiştekî zaf meşhûr e. Ewel em hatine boy gerê, boy heveka temîz bistînin. Em hatine ketine germavê, em ava kel derketine, em hatine vira me çax xwe da ser. Xwedê em rûştine, em çax dixwin muhabet dikin. Belê. Ez bawer im çay ça çiyê yan jî ça kuçik pir xweş e. Tu piçikekî çay hem te behsa qawirmê jî kir, behsa xwarina xwe bike hûn qawirmê ça jî dikin, piştra ça çay vedixwin piçikekî behsa wî bike. Ayve me daye ser kuçikê xwe. Me agirê dara agirê xwe dadaye me qawirma xwe çêkiriye. Çawa me jî ser dema me jî ser hazirê. Erê yêra me pir xweş e. Belê spas dikim hevalên hêja me tevayî guhdar kir niha bîna qelî em birçî kirin em niha binêrin hela qelî ça çêkirine xweş çêkirine yan çênekirine em qeliya xwe binêrin. Lê can lê can lê canê lê tew canê min bi xulamê lê can lê can lê canê lê tew canê min bi Min got ev qelî kê çêkir? Me çêkiriye bira. Qelî eva qeliya eva qeliya xêra Resulullah ra ya xortimciya nîne. Tu zanî em boy rizayê Xwedê dixebitin sözê heta ez otobêscî me 22 sal e min e. Tu zanî em alin terîna xwe qezenç dikin tênê vira kulfete xwe eger Panotek ve di panot de loqmek ve em dixwin lê dixin çine mala xwe. Em nota an xortimciye dinê naçine Antalyayê, Bodrum, Marmaris nota. Niha tu piçikekî dikarî behsa wê bikî. Goşt goştê çi ye we berx pez ya berx yan jî pez ew kir şerjê kir piştre jî we ça çêkir eva? Me peza xwe anî şerjê kir. Me anî qut qutî kir. A me sêlax da serê. Agire xwe da binê, ame deveya qapat mişt kir, keliya hate vê qiyamê. We ser kuçik çêkir ez bawer im. Di ser kuçik. Ê baş, spas, destê we sax be, bi rastî jî tema wî jî pir xweş bûye, em ê niha hêdî hêdî qeliya xwe bixwin. Belê temaşevanên hêja em gera xwe ava mesiya berdewam dikin. Niha apê Xalis cem e. Apê Xalis hem dengbêjî hem jî çîrokbêjî vî gundî ye. Em ê piçikekî wê re sohbet bikin. Apê Xalis merheba ji te re. Merheba. Merbûm serçavê min rast. Serçav neyêşê apê xalis tu piçkeyek dikarî behsa jiyana xwe, behsa gund, behsa dengbêjî, behsa çîrokbêjiya xwe me re bikî. Belê serçavê min. Zemanekî ava gundê me dewamî dawatê wî ewê wî ez dewamî diçûmê. Mesela ew xwe dawat çê dibûn hetanî gazî min nekin ez nehatama dawata ew dawat xweş nedibû. Îja niha jî îro mesela orkestra derketiye, mesela ev dev derketiye. Bi aha tişt miştê aha derbas dibin. Îja dîsa ara sire mesela ez têmê gurintîk evek dîsa mesela hebe cîkî ez careka dinê diçim qatna miş dibimê. Belê, em jî niha dixwazin tu me re çîrokekî, stranekî xweş bêjî em te guhdar bikin. Ser çavê min. Ez ê niha ji we re kilama Ferzê bi Hekarî bêjim. Him kilamî tê gotinê, him bi çîrokî tê gotinê. Ez ê berê bi çîrokî, bi zardan hikayetkî bêjim, ji bira cemaet jî bêjin ji bo xatira bira li cem we xatira bimîne. Belê, kerem ke em te guhdar dikin. Dibê zemanekî du hev bira hebûn, her dika zaf ji hev du hez dikirin. Dibê her bira jî efendimê xwe re bêjim evlî bûn, her da dibê soz dane hev du. Yekî gote birayê mezin gote birayê piçûk got eger got kulfeta te got ku kulfetê her da jî hemlê wana çê bibûn. Dibê îja birayê mezin gote birayê piçûk got eger hemla kulfeta te eger qîz be hemla kulfeta min kur be ez ê qîza xwe bime kurê te eger ku hemla kulfeta te kur be ya min qîz be ez ê ji hemla qîza xwe mesela bidime kurê te. Dibê her da soz dane hev. Dibê yekî kur anî, yekî qîz anî dibê navê keşkê dayîne ferzê, navê gede dayîne hekarî. Dibê îja ferzê bi hekarî efendimê xwe re bêjim mezin bûn, ferzê jî dibê panzdeh salî bû, hekarî jî dibê panzdeh salî bû. Birakî ferzê jî hebû, navê wî Sedûl bû. Efendimê xwe re bêjim dibê evana dayê di soz da hev ferzê kirine pêşkêrtma hekarî. Dibê zeman de bavê hekarî dimire, bavê Sadûl dimîne, bavê keçikê. Hekarî êtîm dimîne yanî. Hekarî êtîm dimîne. Mesela av ev Sadûl jî hela ferzê jî bavê wê heye. Îja bavê wê devê xwe diguhere paşê nadê ji ser sozê xwe nasekine ji dayîna wê vazgeçmiş dibe. Ya dibe rojekî hekarî gote Sadûl got Sadûl Sadûl jî burayê wî bû kurapê wî bû got Sadûl la heqê Xwedê hanîne got bavê te saxiya xwe de got sozê vê keşkê da min îro jî got bavê min miriye bavê te bêbextiyê dike got min nadine te. Goja niha çi dibêjî ji me re rêkê dayîne pêşiya me. Ew jî la gotê got wexta ku isan got em ê ji vî melmeketî herin ku zavî zengîn bûn, bavê wana jî paşa bû. Got em ê qedera deve, qedera 200 300 mî, qedera mesela sed 200 deveyî em ê hirin ji vî melmeketî herin ji xwe re herin melmeketekî başqe kê derê şivarê ketiye pêşiya me em ê herin. Ji xwe re em ê gundekî, cîkî, melmeketekî yê leşmêş bin. Efendimê xwe re bêjim. Evana rabûn. Ereb çobanekî wan jî hebû. Erebnamalekî wan jî hebû. Ew jî xistine nava erebnamalê xistine nava deva ereb çoban kirine nava miya dibê devê xwe helemîş kirin bazirganê wan re rê ket. Şive rê ketine pêşiyê dibê êvar da çûn bi şeveqa sibê re dibê çûn li qorxekî tarî bû şev bû lê êwirîn dibê li qorxekî sekinîn. Sekinîn efendimê xwe re bêjim. Rabû dibê Hekarî gote Ferzê, Ferzê de pêşkêrtina wan e bi xwe re birine dergîsa Hekarî ye. Sedûl jî ew jî birê Ferzê ye. Ew jî bi xwe re birine. Ereb çoban, ereb namalên we ji nava pezê wan dane. Dibêje Hekarî rabû efendim got em ê çît perdê kona bikutin, got em ê konekî qurmîş bikin. Efendimê xwe re bêjim ser kanîkî. Ew kan tu sa nebê, eva jî qorxa zor Temir Paşayê Milî hebîye, ew jî qorxa zor Temir Paşayê Milî be tê de dê êwirin. Wata li ser kaniyê çî di perdê kon dikutin, efendimê konekî ser 124 dîrega di wir de qurmîş dikin. Ê ferzê diçetê çî di perdê kona dikute. Dibe şeveqa sibê davêje Zordemir Paşayê Milî. Wexta derdikeve ser destmêja sibê dîna xwe dayê wê konekî bi ser 124 dîrega qurmîş kiriye. Efendimê xwe re bêjim li serê kaniyê dibê qedera 200 mî, qedera 200 deveyî ew jî dibê di qorxa wî de deve dibê tê de çêriyane êx bûne, mî dibê çêriyane mexel hatine. Ê dibê ereb çobanek, ereb namalekî ji nav de ne, efendimê xwe re bêjim kulavekî li ereb e diçe û tê navê de diwêje ji xwe re dibilîne. Belê, de kerem ke. Dibê Zordemir Paşayê Milî rabû gazî du heb êlçê wê hebûn, nobedarê wî bûn, çi bûn gazî kirin. Cê avekî apê Xalis re bînin. Got kuro got hûn mirine got êvara Xwedê de got evana devê hanê ev miyê hanê got ketine qorxa me got êvar da qorxa me gi basmîş kirin gi xerab kirin got hûn jî di xewê de mane got eva binêrin evana çika tucar in tucarbaşî ne çikanê evana rêwî ne Recal in, evana çi ne? Bira derdê xwe ji me re bêjin. Eger ku evana got rêwî bin, şaş bûbin, qorxa me de danîbin, bira rabin konê xwe vekin, ji vê derê herin. Eger ku got evana tucar bin, tucarbaşî bin, got çend kerî pezê me hene ez ê bimê, Ez ê bifiroşimê bira pezê xwe hilin dîsa ji qorxa me hilin derkevin herin. Got eger ku evana ji me hez bikin yê çend saleka di hêşa konê me de derbas bikin bi cînartî efendimê xwe re bêjim ez ê bînim warim konê wan rakime kêleka konê xwe bira çend saleka di hêşa konê me de bi cînartî em ê hev re derbas bikin. Efendimê xwe re bêjim merivek şandin ew meriva jî Mîna min a dengbêj bû, kilam milam dizanibûn, îja got law got herin got kilamî ji wan her genca re bêjin. Ew ê xanimeke got hundirê kon de diçe tê, got ji xanimê re bêjin bira xanim jî deyn du hev genc jî got nava yataxa de razayîne got bira bi kilamî wana rakin. Îja hat ev efendimê xwe re bêjim eva îlçî wî dengbêjê wî kilamekî yê bêje xanimê ji ka çi dibêje. Dest saet xweş kerem ke. Xanime dile me dilanî dilekî dilûdî na sere dile minî bi kulî bibirî na ya Axayê me bi selamahane ji we re dişî na ya Digavana şaş bûne di qorxa min de danî na Hetanî na çivîkan xwe de sahibê xwîn qorxa min de danenî na ya Eger evana tucar be tucar başî bê bira bene çend kerî peze meneze bimê bira jeriya xwe nemî ne Eger evana yên hêşa kone midan çend sala derbas bike be cînartî ne Bira kone xwe ser kanê rake ez ê li kêleka konê xwe konekî ser 125 dîrega jê re vegirê îja çend saleka bira dêşa konê bila ji xwe re cînartî bimîne de lo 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 Can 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 saet xweş. Ferzê digo de no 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 axa dile mi dilanî dilekî dil dî ne ye. Çima tu nizanî em ne tucar in evana ne tucar başî ne ye. Du zena me kefîne bi demaniş êl eşîra mala bavê xwe qetiyane xeydî ne ye. Îca çima tu nizane van heta na qurbetî nedî ne ye. Eger ku zor tembir paşayê milî ji me hez bike ez ê deng li her genca bikim bira na îca bêne konê. Îca seme xêrye bine zor temir paşayê milî zor temir paşayê milî her du genca bibî ne ye. Eger ji me hez bike me çend saleka konê xwe rakinê şa konê wî daynê derbas bike bê cînartîne de lo lo wî. Belê apo niha ev av me dît av pir xweş e, germav e, giyadînê miletê van dera seyranê. Tu dikarî piçikekî behsa vê avê bikî ev av çi ye? 60 sal e ser vê germavê me na îşîriya min jî heye, aile çay baxçeyesiya min jî heye, misafirê qaydê we tê em perwer dikin. Em îkramiye dikin, destê me çi hatiye em gustermîş dikin. Tabî beriya wî, beriya 60 salî wê de Bavê me kalê me li ser vê germavê me. Eva germava niha eva qaynaxa ana qaynax e. Devamlî derdikeve bira. Berê du hev hewzê me jêrê hebûn. Me ancax bi wana îdare dikir. Tabî yaweş yaweş îlej mişe niha heft heşt hewzê me hene. Eva ava zaf şifalî ye, zaf rind e. Eva ava ramatîzma, bêbiregê me re kevir hebe. Cilt xastalığı anha tiliya xwe jê ke di avê de ke hemen qanî durdiriyor yanî xûnê dide sektandinê. İşte şifayê wê zaf in. Ha yalanız eksikê me zaf in. Ya lê rê de, mesela ya lê çevrê de, ya lê qalacaxê de em vana zaf eksikê me hene. A em midaxle dikin, heta ji destê me were em dikin. Peki apo xêncî vê çavkaniyê xêncî li vir av kê derê dizê? Cihekî din jî dizê an tenê li vir e? Qarşî jî dizê yanî eva dera her terefî, her terefî av dizê. Peki miletê ku tê van dera ça van ava feyde digre yanî ça dikeve avê we cî mî çêkirine li van dera milet tê dikeve avê milet jan jin zarê xwe ve tên. Ku bimînin tune ne. Qalacaxîr tune. Yalanız hewzê me hene milet tê ji xwe re dikevê banyoya xwe dike derdikeve yemegê xwe dixe mangala xwe dixe rojê hewa xweşî eylenmîş dibe. Heta êvarê êvarê derdikeve lê dixe diçe. Yanî qalacaxekî yê re bimîne mesela ji xwe re pansiyonekî bigire, odekî bigire, daha rehet bimîne, daha neşelî be, çolix çocixê xwe, ayla xwe be, ew îmkanê me tune ne. Yanî nayê namînin. Dimîne heta êvarê êvarê eylenmiş dibin heta zaten şev ro dixebite va dera. Gece gündüz çalışıyor. Li vir şev jî dixebite. Yanî milet pekî ciyê seknandinê tune milet ça dike? Dema tê vira kon mon vedikin çi dikin? Welle yê kon xwe re bîne kon vedigire, yê xwe re çadir bîne çadir vedige. Destê me de îmkanê me hebin çadir madirê xwe em vedigirin. Tabî em çadira kirê didin. Yanî vatandaş çi da heta êvarê 5 milyon 10 milyon xwe re eylenmiş dibe tê nonê xwe çêdike îmkanê xwe dibîne lê dixe diçe. Ev av germahiya wê çiqas e? Yanî çend pîle germ e? Çend. Hemen hemen sed 120 derece sıcaklığa wê heye. Germa wê heye. Yanî hêkê dayînî deh deqa de hêkê dikelîne. Yanî deh deqa de. Hûn hêka jî dikarin vê avê de bikelînin. Yanî em hêkê nabînin dayîne qaynaxê birî we heta em tûrekî bavê ji wan hêk keliyo ye. Hêka spike bixwe. Yanî ez bawerim 120 pîle zêde ye ji bo laşê mirov. Ez bawerim diherike diçe heta diçe piçikekî sar dibe milet wisa dikare bikeve avê ne wisa? Diçe hewza ev av. Na eva sê qisma diçe. Qismek diçe yê mêra, qismek diçe ya jina, eva qismê han jî diçe yê du heb özel hewz. Avê dê ez zêde ji boşe diçin yanî. Zaf kel be boşe diçin. Tabî ona gure eyer dikin yanî ana gurî mişteriya, ana gurî misafira em eyer dikin. Yek kel bixwaze kel eyer dikin, yek sar bixwaze sar eyer dikin. Hûn wê eyerê dikarin bikin yanî çê dibe ew he. Qurbana te be. Belê spas apo. Niha hatine ser hewzeke dinê em ê wir sohbeta xwe bidomînin. Belê te hêca tişte got apo got kes tişt mişta tînin davêjine li vir gorî wî şikla didê piştre dibin malê ji bo xemilandinê datînine malê. Dikarî piçikekî behsa wî ji me bikî? Gelî heval. Niha ez bijîm ez hatime resma heyanek yoxsa resma însanek yoxsa hêkelek yoxsa tiştek te lazim be. One gore ji xwe re çê dikî. Çê dikî tînî datînî. Heftekî şûnda tê derdixê eynî ew resm te çi çêkiriye wisa derdikeve. Meriv be meriv derdikeve. Mesela qûş be qûş derdikeve, qartal be qartal derdikeve. Yanî çîçek be çîçek derdikeve, gul be gul derdikeve. Yanî tu çi qaydeyî çêkî ji xwe re tînî datînî tabî elenmiş nekin yanî hinek pê nekevin destê xwe nenî di yêra xwe de bisekine. Yanî tu şiklekî bidî kaxizekî wek mînanî qertelekî çêkî bînî bavêjî vir pişt re wek mînanî kevir digre tu wê qertelê dibî malê dixemilînî. Çêkiriye min avîtî min sadece devê poşetekî girêda av kire hundirî û avîte hundir. Wexta ku ederê hat kola me derxist eynî mesela qûş şekilinden. Yanî manzara, altî boş, eyaqlarî var. A wî qaydeyî derketiye yanî tu çi bixwazî wisa derdikeve.